Dema û xweş bi guhdarên hêja û delal ez Seher li Hisên bi we re min xelekek nû di ji bernameya Bîranîna Gustîlê. Di vê xelekê de ez bûm mêvanê Seed û hevjîna wî Kewser, wan ji min re behs kir bê çawa wan hevdû dî û çawa wan ev mal ava kir. Min te dîbû li pencerê, bilindê girdim serê were. Min te dîbû li pencerê, bilindê girdim serê. Aşiqê çavê te me, te dil da ber kederê. Here aşiqê çavê te me, te dil da ber kederê. Here here û were were, yalla yalla esmerê. Here here û were were, yalla yalla esmerê. Min te dîbû li beravê, biska girtî xunavê were. Min te dîbû li beravê, biska girtî xunavê. Min gotî ramosan kê, te gotî navê gavê. Here min gotî ramosan kê, te gotî navê gavê. Here here û were were, yalla yalla esmerê. Merheba. Ser silav ser çava. Belê mamoste tu dikarî xwe binaskirin bide? Ez Seed Ferso me ji bajarê Qamişlî. Belê mamoste Seed tu dikarî ji min re bêjî bê te û hevjîna xwe we çilo hevdû dî û diriya kê re we hevdû nas kir? Ez karim bêjim min di wextî ez bûm û xwest ez bizewicim. Ez rokê ji roja ez çûm cem Adlê Heznî, Adlê Heznî hunermendê Edîlê min e yanî hevringê min e. Got baltozik me heye. Ji xwe lê min re tê bizewicê û erê wela zewicim got baltozik me heye. Ez û wî û medama wî pîreka wî jina wî yanî em çûn mala xezûrê me çeq nebû xezûrê me. Me ca şêrîn dît yanî pîreka mîn haka jina me. Me dît kêfa min jêr hat rastî û me berê wek ez bêjim malbata wa nas kir, ehlê wê nas kir, xwehê wê na nas kir, birê wê min nas kir. Bû nesîb yanî û çêbû. Merheba. Ehlen û sehlen ser çavan. Belê tu dikarî xwe bi naskirin bide? Ez Kewser Bercis Ehmed ji Qamişlê me. Belê xwişka Kewser tu dikarî ji min re bêje bê cara ewelî wedê ge hevserê te hat te dî çi şiûrê te bû û tu dihisiya ev şexsê ê munasib e ê tu wî dixwaze? Erê wextê ew rehmetiyê Adil hatin xwa me, me hevdû dî. Bi rastî ke malbatî û yanî em yanî em ji hev re munasib bûn û Xwedê kir nesîb. Elhamdulillah ez ne poşman im. Were were yalla yalla esmerê. Belê mamoste tu dikarî ji min re bêje kî bi te re hat xwazgînî û qelenê hevjîna te çi xweyse bû? Bi rastî wê demê de mero ehlê xwe dibir yanî hinkî fireyî ne wek niha ka. Xalanê xwe birin, me apanê xwe birin, metkê xwe birin. Birma birê min jî ew ji me re bûn xweyê min tevayî. Hinek pismamê me hinkî dûr jî yanî ne apanê me yê lezin. Zarê apê me hebkî dûr jî yanî malbatî em şikilkî malbatî çûn me em çûn cem wana serdana wa ji bo destê wê bixwazin. Qelenê çi xweyse bû? Qelen gor wê demê bi rastî qelen 200,000 bû yanî. Yanî 200,000 wê berî 22 sal e yanî. Wê çaxê yanî qelenkî ne ne zêde ji me sir yanî qelenekî ne pir giran bû yanî. Belê. Belê xwişka Kewser tu dikarî ji min re bêjî wedê mamoste Seed hat te bixwaze. Te ti carî wî dîtibû wile ewwel car te wî dî û tu razî bû ser qelenê xwe? Bi rastî ti car wilo me ew nedîtibû bes xwa min li gor qe qala ki yanî qala wî kir ku exlaqê wî baş e û muhterem e û xwedê kir nesîb û qelen jî yanî cem adî bû ê yanî em ê berê em haş tiştê wilo tune bûn ne wek cîlê ana wila qelenê wilo daweta wilo tiştê bavê me bigota ew bû. Yanî raya te nexwestin û kanî tu çi xweyse qelen dixwaze meselen tu çi xirada dixwaze ji te re negotin bes zilama ew te fiqîn û wan qelen got. Ew wilo ê berê wilo bûn ew wa qelen diher. Bavê min got we divê hûn re hel bikin û înşallah hûn hûn hesîr kê bikin îşê min bi we tune ye ez eleqetê xwe ji we nayim. Wa got na divê hûn barê me li me kin. Bavê min ev qelen got û tu zano xurfitno min zêre hedayayê ê berê me ro her tişt bûyî qelenî dikir. Belê mamoste tu dikarî ji min re bêjî ino gava we xilata xwe çêkir çi tecîzatê xilatê bûn we xilata xwe li kû de çêkir li mala bavê bûkê bû meselen çi qit'a we zêr ji bûkê re bir ew we pere we bi bûkê vekirin tu dikarî ji min re biştexile. Spas. Di wê demê de malbata me yanî dawetê me şahiyê me gelkî fire bûn bi rastî. Wexta me xelat çêkir alem pir hatin cê wê jî pêşiya mala me Hedîqak mezin hebû di wê hedîqê de yanî rê tê nemabû bi rastî alem pir hatibûn. Zêr ma zêr me kirîn ew zêr roja xelatê me pê vekirin. Ehlê min jî zêr pê vekirin. Kesê hazir bû gelka ji wana pere avêtin. Wê dike adetek me hebû ser şêranî xelat bê xitbê û şêranî. Şêranî jî gelk kesê hatibûn. Ehlê me gelek yanî xalanê min harek bûn û apanê min harek gelek ji xenî dost û hevalê me ê di wê demê de. Bi rastî mal malbatê me tevayî hatin bi zarokê xwe û dawetê mala Silêmanê Ferso dawetin û navdar in. Dawet wek min got ne li Nadiyê li pêşiya mala me li wê hedîqehanê çêbû. Ez dizekirîm wê çaxê Ekrem Derwîş misewirê me bû. Gotine ku niha ka derdikeve Ekrem dibêje mazêbaz im hingî alem pir in şewq jî kêm bû yanî Hewşik pir mezin bû. Diyafa me kel'adê şekir bû lo lefandin kîskî de, kîsên wanayê şekir hebûn û ev menderîn bûn wê çaxê ev diyafê wê çaxê. Yanî gelek jê rastî negiyan wan hingî alem pir bûn û zarok pir bûn û nizanim hinek pê dawiyên bihîstin û negiyan wan û şahîk pir xweş bû bi rastî. Berê li gor Seed dibêje, dibêje ino xilata me gelekî xweş bû, xelk gelek hatibûn, şahî gelekî hebû. Ez dixwazim li gotina li nerîna te jî guhdar bikim ino xilata te te li kû de xwe çêkir, te fistan ji xwe cehez kiribû, te cehez nekiribû, xilata a malbata zaveş te re anîn li gor kêfa te bû? Xilat baş li gor kêfa min bû. Edilandina min jî li ba kuafêra Feyrûz Ji mala Hiso Xelef niha li Elmanyayê. Fîstan jî ji xwe re anîbû. Çaxê fîstanê wilo piyê refraf bûn. Modêla wî çaxê wilo bû. Û daweta me xweş bû bi rastî. Yanî xelata me xweş bû. Li cem mala we çêkirin ya li cem mala zave çêkirin xilat? Na, cem mala zave wilo hedîqak miqabilî mala wa hebû. Got bixwazin nadî li kûdekê me got bi kêfa we yî îşê me ji tiştê wilo tune. Bi rastî ew hedîqe gelkî xweş bû. Ji Nadî jî xweştir bû. Fire bû, mezin bû, xweş bû. Rehmetî Adil wî Aqlim nemaye. Belê mamoste Saed em giyaştin roja dawetê. Teban di edetê Kurda de berî dawetê hine heye. Kari ji mir bêje inu we hine çêkir ya we hine çênekir û ji mir bêje inu çi tehdîratê hinê bûn gava we hine çêkir. Hine berê dema me em giyan dawiya wê na bi rastî hine wê çaxê asangîn hebûn apkî me ji dûr ve çûbû rehmetê me hine şand cem wana malê wana ew hine çêkirin û li cîrana gerandin yanî ew hine hanê ema hine berî me yanî dihatin kêf kirin û hingilîs xistin nav hinê û cardî wek bûk xelat kirin ên ê me wek bi çîk em giyan dawiya wê na û hat qebûlkirin û bi hinê bişîn yanî mal em me berê hevdû nas kir ne wek û di duê xerîb yanî ji hevdû bizewicin qebûl kirin ji me û bi hinê bişînin yanî rastî. Belê Caşêrîn li gor mamoste Seed dibêje dibêje inu hina hebû berê bes ême me hina çê nekir zerfek bi ser me dihat. Tu dikare ji min re bêje çi şiûrê te bû wedê gotin em hinê çê nakin hediya ya hinê ji te re anîn yanî xilat ji te re anîn ew bil ehra hine ji we re anîn. Rast xebera wî ye. Yanî zerfek bi ser me dihat merivkî wî çûbû rehmetê û layê birê ê mirî jî cîranê me bû. Me jî ji bo xatirê cîrantiyê me got de xem nake me qebûl kir û hine tune be. Û ji min re xelata hinê hingulîskek anîbû. Bes hine li destê min nekirin wilo hingulîska min dan min û hine danîn û hew. Ba me adî bû yanî madamî ev zerf bi ser me dihat Lazim mero qebûl bike. Belê mamoste Seed, piştî me xilat xelas kir û me henne xelas kir em hatin giyaştin dawetê. Tu dikari ji min re bêje bê we daweta xwe li kû de çêkir, misewirê we kî bû, daweta we çi qasî tewilî, mideta wê çi qasî tewilî? Bi rastî me me nexwest cardê em dawet kir çêkin. Bi rastî me xwest ino ew mesrûfa ke em li dawetê bidin Em herin ji dervî Qamişlê Şehr Esel yanî jê tu berê digotin Şehr Esel. Me dawetek kilo sivkayî li hewşa birê xwe Hadî min çêkir, hewşa wana jî fire bû. Me dawet wê çêkir heta dema gi wextê trêna gi derê Helebê. Em trêna çûn Helebê, em çend rokî li Helebê man, di sê roja li Helebê man. Em li Helebê baş xwe re geriyan. Piştî wêna trêna jê digot trêna sivik a serî diçû Laziqiyê. Em çûn di hevalê min Laziqiyê bendî me bûn. Xanî ji me rica hez kiribûn û herin cem wana. Tilab bûn û tilabê cama yek ji wana Merwan Xelîl niha ka doktorê Diranayê wê çaxê çûbû pêşa me çûbû xanî kî bigirin ew Merwan Geddo her du pevr dixwendin. Em çûn min Laziqiyê nas nedikir û ez gelekî kêfxweş bûm min çûm Laziqiyê û min behr nedîtibû. Bi rastî em çûn guwayê li jora cisir bendî me ne. Destê xwe ji me re bilind kirin min kêfa min hat wayê me ku Laziqiyê em nas nakin. Ez û pîreka xwe em çûn jina xwe em çûn cem wana em birin şiqa xwe şiqa ku wana girtibûn. Niha nemayê bîra me ino kîjan mentiqê bû. Piştî wê şevê em pev re man, ew vegeriyan Qamişlî. Em man, em çend rok em çûn Keseb, em çûn Şatil Ezreq, em baş geriyan sala Riyadî, sala belkî navê Cela bû, em wê salê em giyan wê salê me suretê xwe li wê dekê kirin. Ew cihê temasîl ma temasîl wek meretkî li navê wê çi ye methef e. Em çûn methefê. Ji wê dekê jî em hatin Şamê. Em di sê roja Şamê jî man. Anî neqaba nêzîka 20 roja çûn û hatina me bi temayî. Jê pê em hatin malê û ya me heyata xwe berdewam kir bi rastî. Yanî Şehl Esel tişkî gelkî xweşî bêtir me hevdû fêm kir û ka çim yanî jinek keçekê tu neh wêna nas kî bibê şirîka te di misteqbel de ka çi cem wêna heye ew jî mero nas bike. Jiyananî mo rasen zewicî tê malkê belkî hebkî nifûr çêbe, acizî çêbe. Fa rastî me xwest nû fitra ke ez wêna pevr bînin, em hevdu bêtir nas bikin û piştî wêna em bên wedayê malê bêjim, wedayê birê xwe jî jêr bêjim. Ne sedime û rasen bi waqekî belkî bi waqekî yanî ciwan e yanî ewaya û cîkî xerîb cîkî bi rastî Ciya Şêrîn di malê di muezzez mukerem û di mala tê de êm em gelek bûn xort êm çûn hatin gelek cema hebû em cana jêr ez çûm Helebê çûm Şamê ez heftiyekî dimam yanî ew li malê wilo mudelil ew wilo qerebalix ne di cema hebek mala me hebek qerebalix hebû em di mal di hewşkê de bûn birma birê me hebûn xwişkê me hîna di do hebûn. Hîna neçûbûn nezewicîbûn yanî. Rastî me ew gişt şêr şerehan min jê re got netewa wedayê me yî malê wiloyî wilo wiloyî ji bo ew jî bê gizanibê nû tiştin hene ge ew jî em pev re istimrar bikin elhemdulillah heta dema niha ke jî em ne poşman in û wek hevalek min e bi rastî. Belê Caşêrîn li gor mamoste Se'ed got got nû daweta me biçûk bû belê em çûn şeher li Esel ê min dixwazim te jî guhdar bikim te fistanê bûka li xwe kir ew tu çû cem kuafêr meselen mamoste Se'ed hat te ji cem kuafêr bir hûn çûn cem mala wan ya te ji cem mala bavê te derxist daweta te li gor kêfa te bû yan na. Belê fistanê bûka min li xwe kir ew jî çûm cem kuafêr bi seadatê me yê berê nezave dihat bûkê dibir cem kuafêra wê didanî mal û dûr dihatin wê diguhestin. Na em ji xwe re diçûn û bes meselen saet miheder bûn û bêm biguhezin. Teban xisara a dawetê ser zave bû. A xelatê ser mala bavê bûkê bû. A dawetê heqê fîstan û kuafêra zave da. Û em çûn wek got saet ket hewşê wilo hefle çêbû. Xweş bû bi rastî. Û em çûn Şar el Esel ew jî wilo em xweşik erifîn ser hev û me hevdû nas kir bêhtirî nû wek got nû ez mufeceata bînim ya wilo nesedimim tişta. Bi rastî jî gavan vegeriyan hewşê jî yanî ê dimnê ê hewşê jî yanî kesê li hewşê ez bar mirtah bûm. Kêfa min ji war hat û em wek hebûn exlaqê me nêzîkî hebûn ez bar mirtah bûm mebsût. Belê ca Şêrîn mamoste Se'ed ji te re gotibû fikra şehr li esel ya ji te re kir mufacea. Ji te re bêjim ê berê gelkî zehmet û di xasin cem me malbata me bi xwe cem bavê min yanî zehmet bû nû yek bê bi dergîsiya xwe re biştexile. Lo aciz. Xwa min re got xwa min ji min re got wele Se'ed Dixwaze ino em herin şerê li Esel. Me çi ma wa berê me dawetik çêkir, çemê dawetik di çêkin. Min got ew zane ê me yanî ez nizam kêfa we hûn zane. Ez ji new'ê qenû' im. Rastî ez qenû' im. Bavê min got bavê min got law ew çilo dibînin bera wek wav. Yanî rehetiya xwe di ku dibînin bera wek wav e. Dawet hate hewşa mezin yar herê eyşê şehyan hate hewşa mezin nazdarê eyşê dest xenna da sor bûn bazin yar herê eyşê dest xena da sor bûn bazin nazdarê eyşê eyşat girî dewe xazin yar herê eyşê eyşat girî dewe xazin nazdarê eyşê. Belê mamoste Se'ed piştî xitbê, piştî hinê, piştî dawetê ev tiştanê hanê me giş guhdar kirin. Dikariş min bêjin û hûn çilo rojê xwe bi hev dûr derbas dikin. Ji roja hûn zewicin heta roja îro meşakilê we hene, efkarê we nêzîkî hev dû ne ya efkarê we dûrî hev dû ne, hûn çilo teamlê bi hev dûr dikin? Bi rastî wek tê gotin piştî yek zewicê pîreka wî ji wî tê xwestin pîreka yî zane be û li mistewa wê na ne gelkî bilind be. Ji zilam tê xwestin û kari bêtir ji pîreka xwe pêş xiyanê. Li cem me û wexta ge em zewicîn û lom xwest û serahetek neqeba wî na hebe. Anî wereqak birîka min de be ew wereqa a malê min tiştek jê ve nedişar. Elaqatê xwe yî kem jî heta min jê em wek wek hevala yanî me dibi ku nekê zewaca mîsalî tune Ya tişker bêj bênû mîsalî illa xîlafatin çêdim û xîlafatin cana jê zurûfê me yî madî ne wek me dixwest yanî îxtîlafê wichat nezer niqaba mû ser tiştna wilo hebû min bi rengî difikirî ew bi rengî difikirî yanî bêhna wê şikilkî hedek dikişand bêhna min bi hekî di dikişand mejiyê min firebûnkê kirî ew firebûnek ew bi rengî di difikirî yanî ew heyatkî jiyankê eyşî bû ez jiyanek di eyşî bûm yanî tiştin hebûn dibû ku neke astengî nin pêşa me dihatin bes ew astengiyê hanê ne pir mezin bûn gelkî biçûçik bûn bi nisbê ji min re min dihawilan karibim pîreka xwe wek dibêjin bê filan hevalê xwe himêz bikin û pîreka xwe himêzik bi mane edebî. bî yanî ez çilo karim bêhna wê derxim ez çilo karim bêtir min dixwest xwe ez bigihînim wêna û êş û derdê wê naçim heta ji min bê ez karim va umûra çûçik bikim ji umûrê zehmet û mer necihî bi rastî heta dema nihaka jî ne xeyd ne gelek îxtîlafat neqewa me çê nebûn îxtîlafatên besît wek min got ew tişt nayê gotin yanî vê malbatê ew sebên îxtîlafatên çê dibin bes ew îxtîlafatê wek min got gelkî biçûçik bûn û me bi zû jî tecawuz kir teamila me pev re hevaltî yanî ez wexta ez dirim dikanê jî ez dirim cihê kar jî ez jê re bêhn û filan kesî hat cem min û min wêna me sira û me çûn filan jî yanî heta hevalê min ê jin hene ê keç hene bi îtîbar yanî xelm nas kir ke hunermend çûne hatina me heye yanî ta niha kê rokê ji roja yanî ez aciz nekirime bi rastî jî li aliyê min sekinê karê aliyê min yê hunerî jî sekinê bi istimrar bik yanî ew jî ez bînim û hevalek min e hevalek min jî li pişta min digire li rastî di karê hunerî ne yanî wexta nexwesta ez hatibam malê bi rastî geh Ez aciz kiribam belkî min dest ji hunerê qeriya min gotiya ez mala xwe bixesirim, pîreka xwe bixesirim, huner ji min ne lazim bû. Rastî gelkî li aliyê min sekinî û ez spasiya wê nadikim û pîreka min e, jina min e, jin hevala min e, êş û derdê xwe jê re bimîne, ew êş û derdê xwe ji min re dibêje. Cana jê ez wek ji te re bêjim bi serahet cana jê ez bêjim bera dilê me miro neşewitê, divê em jiyana xwe tenayî em karibin xwe pêş nebê û birê me hene û ew ez bê birê me hene ev ê alîkariya min ke ev hevalê me ev birê me ê alîkariya min ne. Divê tu bi wê tefkîra wê bi zanebûna û em di donê dinyakê pev re dijîn kesî me tune divê em xwe pêş xin. Bi rastî ser vî mebdeyî em heta naka elhemdullah em heta naka wedayê me maş û ez ne poşman im ku wekî nana jî cara dibaz bêjim û bû ca zarok. Belê ca şêrîn li gor mamoste Se'd dibêje dibêje û rojê me ji hevdûr xweşî derbas bûn û ez dibînim û ca şêrîn ew pêreka ge ez pê dihelimîm em dixwazin nerîna te jî guhdar bikin ser bavê şêrîn û rojê ge û bi hevdûr derbas dikin roj nî xweş in meşakilê we ew meşakilê giran in yan na tu dibînî û Se'd ew şexsê ê di pê dihelimî ya te digo û ez ê vî şexsê hanê bikim. Rastî ji ser bêjim yanî heyat çilê rojên xweş henin û rojên tehl henin. Her gav wek mero nabe. Bes elhemdullah rojê me giş xweş bûn û em tifiqîn yanî tiştek mewdûek li ba wî ba ji min re digot em pav re tifiqîn tiştek li ba me heba min jê re digot. Min bi rastî wîna bêhtir ez pêş xistim çavên vekir ser wê dinyê li eno ême aîla me wilo piçkî gelkî mitehefiz bûn. Ewîna bêhtir wilo ez erfandim ser dinyê û rojê me giş xweş bûn elhemdullah û daîmen yanî hilmê min min dixwest ino ez yekî bikim ne ne wek cîlê ana ino wela ez yekî têr bikim û bera seyara wî xanî na min got hûn qenc bi ji min re baş bê û heyata me wilo wesetîyen bi ne gelkî têr bin û ne gelkî feqîr bin elhemdullah ême me heyata me weset bû çi yanî me mala xwe kewnan daba xwe û bi hev re mitifiq bûn ser hemû tiştî. Nazdarê Eyşê dest xenada sor bûn eynî Karerê Eyşê dest xenada sor bûn eynî Nazdarê Eyşê Eyşa digirî dekene bî Karherê Eyşê cana digirî dekene bî Nazdarê Eyşê. Belê mamoste Seed ana suala mişte mişter got we çilo rojê xwe bi hevdûr derbas kir tu dibêjî ino rojê me xweş bû. Tefahum di bêna we çêbû di orta te û hevjîna te di yan na? Bi rastî dinya ne bi rengkî mîsalî yanî meriv gelkî diweste bi hevdûr gelek tiştin hene meriv ser îxtîlaf dibe bes a baş dawî meriv qana dibe bi tiştnê ê hazir yanî. Rastî wek me got astengî gelek pêşiya me hebûn û me zelal kir ji hevdû re. Fe ez çi bêjim nû ez baş pîreka xwe rûdiniştim. Baş ez malê dim yanî wextê xwe gelek min da zarokê xwe yanî ez niha ka li kar jî ez çawa ji kar têm ez têm malê ez bêtir beytûtî me li malê dimînim. Ez bînim û wek berî niha ka jî min got wacib li ser me ez wana li pêş xim bêtir min xwe dît bêtir ez geriyam û bêtir min xwendî û bêtir min îxtîlat kiriye min gelek kesa netîca amilê û hunerî me dor 37 salan ez wezif û yanî malimtî kiriye yanî fe ji me dihat xwestin we'yek ji me hat şekil û pîreka te divê pîreka te heta te wêna fêm bike û te fêm bike divê ew jî bilind be. Wek berî niha ka min got wêna jî anî ziman me gelek cana jê min çîrok jê digotin cana jê ez rûdiniştim min qala malbata jê dikir cana nû xîlafatin nû lewk besît çêbana min jêr jêr şerihan yanî min jêr digot sedem ew belkî cana teadel min dihat ew hînka teadel min bikira ino pîreka min dixwaze ino belkî dixwaze zilamê na enter be jî xîlafek çê be rasin her moksa dara bi yekî keve cana jê ev ji pîreka xwe dibêje be ino jiyan newlo ye yanî cana jê tu bi yekê kevê dê yanî bêtir mod hedikê ya wexta kim em jêr digot bêtir digiya fêmkirin kî baş ino xebera min e dibikune fariqeke emr neqema me heye yanî baş emr neqema me heye ew fariqê hanê dihêlek û fariqek we'yî jî hebe yanî zanebûnek jî hebe û xaseten em bêjin jin cem me derketina wa kêm ji malê ne wek zilamek zilam pîrek heta xwende be jî ji malê dernekete pir dimîne gor wek muhîtî wek marksiyet jî dibêje nematê tefkîra wê gor ew cê tê dijî. Çi qasî bigere û qasî me jê wana vedibe ew jî min dike qedr imkan min dixwest êno ez tisna jê re bêjim ge em pevre rajin bar barê va zaroka em jiyanek xweş per yanî berdewan bike. Fe ez bêjim ez no'en ma ez nabê serê sedî sed ez baş tê de necihêm yanî û ez kêfxweş im ez wexta tê malê bi rastî ez wexta tê malê ez gelkî mertah im. Ez bi zarokê xwe mertah im, ez pîreka xwe mertah im. Ev jî tişkî gelkî giring e yanî di heya jiyana mero de yek bê malê û rastî jîna min jî diqedirîn wexta ez tê malê avek bê tînî pêşiya me çek bê guh dide min gelekî û ev jî delîl in û hişkirineke neqema min wê nade bi rastî. Hişkirin cana jê zewacek ji hişkirinê tê ew zewac belkî berdewam bike û berdewam neke ê me yanî ez ne ino ez pêş elemê û guhdara dibêjim na zewaca ge hişkirin tune bijî belkî mero zane be bîrwer be wê bike gişî bike hişkirin yanî. Rastî ez wa çawa tê malê ez ewilî pirsa wê nadikim. Berî ez pirsa zarokê xwe bikim ez pirsa wê nadikim ez lê dipirsim. Fe ez cana jê dibê ji metbexê biqer wer rûnê ew saeta her du saetê elmal li cem min rane heta ez herim kar. Belê ca Şêrîn li gor mamoste Seed got, dibêje ino tefahum gelekî di bêna me de heye, araê me û efkarê me wek hevdû ne, lê ez dixwazim nerîna te jî guhdar bikim. Ya te ra Seed efkarê xwe û araê xwe ferd dike ser yan ino efkarê û araê we fi'len wek hevdû ne? Ferd nake ser me. Wilo xîlalê elaqatê me îsa çend sal em jin û mêr in ez nêzîkî wî bûm. Yanî çi tiştê mewdûek hebe em pev re munaqeşe dikin, em tifiqin. Ya em mesela xwe re dik bi ya em ê bikirin ya em nakirin. Çûna. Derkevî em ê herin ya em yanî biqin ser her tiştî. Û bi rastî min sencara ez kevim mewqif nade ez wasq min û dey nake ez derbas kim. Meselen carke ezîmak cem min çêbû feceten ew çibû miselihê telefonê bî ji bo telefona me yê xwa me û layê xwa me hatin dû me xwê min ji yê hev in. Layê yekê ji wa xwa me yî de hatin dû min ku ji bo tu bê ser ezîmê ezîma memnûn fece çêbû. Av û kuzava. Got wî û saet ne li mal kab ser 5 deqakî belkî bê. Min dî exirî min got deya la me şin em ê herim. Ser kaxit ke jêr danî û nûvaz di mala xwa xwe min ca Arif û min danî ser televîzyonê û min derî girt û çû. Yanî min zanîbû nû dey nake ji ber ku berê wê ji min re gotiye nû min e ti hinek hatin dû te ji bo meselen ji bo me ezîmakê be ew meselen çûna ser nexweşkî be ya Xwedê neke ezak be har xem nake bendem nemîn heta ez bêm. Ji min re bêj bê tu çû ji min ser kaxetê deyn ho ez wilo yanî ez jê wasq min û dey nake xelas ez wilo ez çûm mirtah ne in wela ez bitirsê belkî ana bê û min bixeyidê na ez mirtah çûm. Belê mamoste Seed tu dikarî ji min re bêjî ino hezkirina we kêm bûye yan hezkirina we zêde bûye bi nisbetî ji heyata we re ji heyata we yî berî zewacê heta roja îro. Bi rastî wexta em zewicîn yanî zewacek wek em bêjin teqlîdî. Teqlîdî yanî ew hişkirin bîdaye tune bû yanî mesela ino ev xelas ev kesa hanê munasib ji min re û ez zewicîm. Wê çaxê hişkirin tune bû. Sal bi sal bêtir naskirin çêbû û tefahum çêbû bêtir hişkirin çêdibe. Ez bêjim heta niha ka hişkirin zêde dibe û kêm nabe bi rastî. Hişkirina me karit dibêje hinkî muwezza ino zarokê min çê bûnê yanî cana jê ji ban keçika xwe dikim ez têm wêna maçî dikim. Yanî ew jî zarokê min in, ez gelekî hez zarokê xwe dikim. Bi hezkirina jina min dimîne bilind yanî ji rokê roja ez bêjim wek bêjê bilind dibe.